Belê ew fikra têroristê DAIŞ di wan devera de heta niha wan mayî, belku li gelek ciyê dîşik sinûrê dewleta de belku hebûna wan têrorê DAIŞ gelek dera mabit û ew di xêzanê ku berî niho ser têroristê DAIŞ ve her nefsî fikrê helgirtiye li wan devera heta niho ji mayîn em teweqeê dikeyn ku kes û karê me hendek nav wan xêzana ji de hebin. Belkî 40 belkî 40 sedê jî kêmtir bit. Ev ji delaleta hindê ku ne girîngîdane babetê girtiya babetê rizgarbûna. Çengo êk ji wan xala ê tu yasayê de hatîn ku babetê rizgarkirina kes û karê me pêtiviya lijnek bo rabêta danan û dîvçona wî babetî bête kirin. Meha 6 sala 2001 û heta noka hiç pêngavek nehatiye havêtina bo babetê rizgarkirinê belku heta niho ew datayê pêtivî rêveberiya rizgarbûa da ya serok wezareta kar ve ya hikûmeta Iraqê federal ve heta niho ew datayê kamil nînin. Heger me gelek wan data de herîkariya wan nekiriba belku her wan nefqeriya şûrê.